باش شەڕباش مامۆستا tu xêr hatî weşana me zîndî. Ehlen serçavar zor spas. Îşevî mêvanê me hêja nivîskar rojnamevan birêv Semî Şık Femî hoca tu xêr hate em salsa dubare bêjin. Em ê li ser wakî bêjin li ser danûstendinê rojava çîro diqewime çi dibe tu dikarîn ji wî ji me re vekî zelal bikî. Ya mesele Rojava belki ve dumahi zedatir ket Rojava insanın meyin Bakure Kurdistan'ı le emzanın ku nezi çar meh zedatire lur havuldan ki heye havuldan jib taybet Revebriya mazlum Kobani fermandare gişti ya kasede destpekir ama ahir legerina ve peyvendiye dema dagirkirina girespi u serekaniye destpekir bu. Yani piştiği havuldanek çe bu. Ve çar mehe danustandın domedu ve danustandın de avul car mazlum abdiyle gel hemu telefon hemu aliyan runuşt ahir dur de penga veki avetir ama at ser enekesev PYD sekiri lur İja danustandına dukoli dinavbera enekesev PYD destpekir pişti ku bana meseleyin siyasi de behev kirin yani meseleyin askeri idari ucvaki çı peşketirek tüne lebes meseleyin siyasi ya navbera her do aliyan lehev kirinek çe bu pişti ve lehev kirine veki unduzanın bir penç partili Rojava Kurdistan'ı hatım bahev pişti ve bir penç parti hatım bahev evcar Dağıstan'ın dukoli derket yani embejin tene enekesi u peyede ne İca ev heft kesin van temsilkari 25 partiya bu her va heft kesici enekesi hevditiran bere dest pekirdi. Yani embejin ne geçti encameki gelek pırskireke biraz dici pırskireka taybetci devleta Türk yani devleta Türk bu FP vajo biser nekeve havul dedi. Bu her va embejin Amerika ve Fransa jit navbikari de bu. Evci bir gorberjon diye ku tevdigerin yani le ahir hatine vera de ki evşku ve pevajoyu ve pengava düyemin binavdikin yani jibo peşeroja Suriye jibo peşeroja Rojava Kurdistan'ı duhazın aliyen kur lehev bikin karibin behevre yek gotin bin jiboya havldani wan destpekiriye. Usab kurtit karib de ekebejim ve kagay. Manose brasi mazlum kubanı cila bu akhavtine ki dınava akhavtine kuda havukek bu karani got ki hene ki hezin bir yandan nakhozun dınava kurda da hevgirtinek çeve yekitiyek çeve duhat çi bivecin burada. Dengete hat birin mukabın disadubaret karib ki. Brez mazlum kubani akhavtına kuda diyor havukek bu karani got ki heze biyani nakhozun dınava kurda da hevditine ki veki em khozun çebe duhaz dura çi biveje. Yani level encam eşkereye eğer kurt behev bikin ve serkeftin edeci behevlevin. Lej serkeftina kurdan bir taybet velatinle heremi yani seri deci Türkiye ve İran ditirsi. Yani eğer kurt behev bikin ve karibin de revebirini akhudu de idare akhudu khub khur revebirini de pengavan bavejin. İcat dali din de veji ve neyemezin jimrovle binere ahir sala 1909 yekav birde li Rojava Kurdistan'ı netere li Rojava Kurdistan'ı li Rojlata navin pevajoye ki nu destpekiriye yani dizayn eki nu heye ev yani bejin bişere kendaveli Irak'e destpekiriyor pişti sala 2011'da berebe serbe Suriye vaat embejin Tunis'e destpekir ojbo peşeroje hesaben ser İran'e tenkirin heye dve dizayn edi gelen
heri mezin ya heremi ku nüfusiyan dikice 5 milyona geli kurdu. Divir de embejin set sala bistandı despeka set sala bistandı Kurt jiber ku ne birextini bu ne jiber ku ne hezavan askeri tüne bu net karibun duve pevajoydu bir serkevet. Leno al çar beşen Kurdistan'ı hezen Kurt hani çekdarın van hani o du ahen beşen Kurdistan'ı da ji Rojava Kurdistan'ı başlı Kurdistan'ı revebriya van şey kumerin vana bini ber hep Kurt duhazın dive dizaynı da kadi soz bin. İşte devletin heremeci, taybetçi devlet attır, duhazı statiko be parastın. Jbo ekeci havla kol servelatin din bikartini yani devlet attır endame NATO'ya, devlet attır şirke Amerika'ya, devlet attır Danistan'ın mezin legal Rusya'ya heye, bu devlet attır bir riya gelek tehdidan dikare velatên Avrupa'ya jî tehdit bikir taybet 3 milyon muhacirin Suriye koçberin Suriyeli Türkiye van heza xwe hemû kartîni û ser de jî em bêjin gelek çeteyan li rojhilata navîn saz kiriye yani herî kem 100,000 çekdarên biyanî bi navê saziyên İslamî rexistinên İslamî tundurevên İslamî dibêjin ama axir hem dizanin ku rastî ji Daişê bigre heta El Nusra'ya evana çeteyen rastın evana jî xwedî dikin ku ji bo Kurd bi ser nekeve vana jî hemû tehdit bi kartîni îja divir de tiştekî din jî heye yani lazım e meriviya jî sere rast bêje danûstendirên devleta Tirk û hin aliyên Kurda jî heye yani hin aliyên dila venekesê de jî hin aliyên em bêjin ne dila venekeselere li Türkiye bi devleta Türk re dixebtin derdorên Abdülaziz Temovan ku heta êvarê ji TRT şeşê dana kevin xwarê bi devê devleta Türk xeber din ku meriv vala hemû bîne ba hev meriv mana peyva Mazlum Kobani Mazlum Abdî bi rastî fam dike yani ew qesda xwe dibêje eşkere belkî ji ber rewşa xwe ya taybet ji ber ku em bêjin berpirsiyarî li ser milîviye nikare hinde bi êsarî van tiştera bêje ama em dizanin ku qesdayî devleta Tirk û bandora devleta Tirk ya li ser devletên din vana ji tîrî berçav û dibêje ku hêzên biyanî naxwaze em bi ser kevin divir de aqlekî din jî heye yani belê hêzên biyanî naxwaze ama Kurt ku bixwazin dikarin vê pêvajoyê ji bo berjendiyê xwe bikar bînin yani Kurt ji bo wê yekê gelek sedemên wan hene ew sedema jî berî her tiştî azadiya Kurda ye ya din jî ya herî mezin jî bi rastî jî sed sala bîsta de Kurt tirên revan din ne dikarîbûn li wê tirênê swar bin û gelek tişt jî wenda kirin bi sed hezaran Kurt ji 1924 ji serîyildana Beytüşebabê bigire hatta 1938 piştre li em bêjin 1946 li Mehabadê li berxudanên Rojavayê Başûrê Kurdistanê piştî em bêjin hefteyan jî li Bakurê Kurdistanê hewldan carekî din dest pê kir ji 84 bir de jî şerekî bêhempal Bakurê Kurdistanê heye lê dîsa jî gelek tişt wenda kirin yani îro jî eger Kurd di vî warî de bi rastî ser nekevin ve ji niha pê ve jî gelek tişt wenda bikin yani her tişt tera serê xwe ne hêza askeriye her tişt tera serê xwe em bêjin ne tenê rêvebiriya axa xwe ye li Rojavayê Kurdistan û li Başûrê Kurdistanê heye ama ji alî din divê hêzên Kurd bi hev jî bikin bi awayekî karibin bi yekdengî tev bigerin û li hemû cîhanê jî bikaribin bi hêsanî temsîlkariya Kurda bikin û her wiha karibin di dîzayna rojhilata navîn de rola xwe bilîzin yani bê Kurd mesele çareser nabe devletên heremê dixwazin bê Kurd mesele çareser bikin ama ji alî din Kurd jî divê yekdeng bin û di pirsgirêkê de ciyê xwe esasî bigrin mesele ev e
Berê mamoste em werin Bakurê jî hêla HDP da me meşekê hatî di dest pêkirin aliyekî ji Edirnê aliyekî ji Hekarê bandora wî li ser gel hûn çawa divînin hûn çawa dixwînin ev xetimandinê dikare veke xetimandina ku ji hêla sîstemê ve li ser HDP hatiye tê meşandin. Ya tiştekî heye yani ew meseleyê ku gav kadin me qal kir di Rojavayê Kurdistanê de li Başûrê Kurdistanê de yani ev tiştên ku li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye ji sala 2015 vir de diqewimin ji vê tiştê ku niha em ser biaxivin cudatir nene. Yani sala 2015 de dewleta Tirk dît ku Kurd bihêzin dikarin ser nigê xwe rûnin û dikarin rêvebirî jî bikin. Yani di rêvebiriya şaredariyan de rêveberiyên herêmî de ev derket holê li Bakurê Kurdistanê. Li Başûr Federasyonekî heye. Li Rojavayê Kurdistanê em bêjin civakekî demokratîk ava kirine û bi hember hemû kemasiyan jî li wan dera dikarin ku rêve bibin. Ji ber wê yekê dewleta Tirk qerta şer carekî din vekir. Yani qerta şer jî em dizanin ku di 2015 de piştî hilbijartina heftê Hezîranê bi balafiran êrişekî mezin bir ser bi Qendîlê 24 tîrmeha 2015 o piştî dest pê kir. Beriya wî jî planekî di ewlekariya giştî, civata ewlekariya giştî dibêjine MGK ya Tirka de çêkiribûn. Ew jî plana wan çokdanîn bû. Yani digotin çökertme planı. Plana çokdanînê amade kiribûn. O büyük avayı dixwestin Kurd teslim bikin. Yani hem avayı siyasi hem jî bi avayekî askeri. Bandora xwe ser Qendîlê deynin PKK tek bibin. Calidin bi avayekî siyasî jî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye jî HDP'ye tek bibin. Hilbijartin nû kirin. İttifakekî nû çêkirin. Ergenekonî û AKP'yî û MHP'yî hemû nijadperestên Tirk gihîştin hebûdû ji bo berjewendiya xwe. O dûr de ittifaka xwe xurt kirin. Bi rengekî jî êriş birin ser Kurda. Di wan êrişan de gelek însan jiyana xwe ji dest dan. Gelek Kurd mixabin di jerzemînan da hatin kuştin, hatin şehîd kirin û qetîl kirin. Piştî jî tiştê hesap nedikir ev bû. Yani em ê ser Kurda de biçin, em ê wan biqedînin. Hem bi awayê siyasî hem bi awayê askerî. Lê heta niha 5 salê derbasî 6 sala bû ev şer didome lê dîsa jî net dikarîbûn hêzên Kurd ya ku bi awayekî şerê çekdarî dikin biqedînin ne jî dikarîbûn hêzên siyasî bi tevahî biqedînin. Yani bêguman HDP weka partiyekî Kurd xwe nîşan nade ama axir em dizanin ku êk û piştgirî didin HDP'ye piralî Kurdin. Yani Kurd bi rengekî temsîla xwe ya li tevahî Tirkiye li wir dibînin ama êriş birin ser dîsa jî di hilbijartina yekê mijdarê 2015 de jî o piştre jî hemû hilbijartinan de serket. Şaredariya ji destê wan girt serketin, qeyûm avêtin serketin, îro jî dibînin ku bi rastî bi çi awayê nikarin pêşî li HDP'ye bigirin, îja dixwazin qada siyasî bi tevahî ji Kurdan re qedexe bikin yan jî biriya HDP opozisyona rast, muhalefeta rast ya Tirkiye re qedexe bikin. İja divir de HDP her çi qas derbeyên mezin jî xwaribe tiştek dibêje, el ser piyabe. Yani wek mînak navberê de dixwazin vê tişta jî bêdin. Yani îro eger ew partiyên din yên bi salayê dewletin, êdî partiyên dewletê du kesê wan bigirin, du roja nikarin siyaset bikin, nikarin deriyê partiyên xwe vekin. Lê îro ji sala 2015 û bir de beriyayî em ne ji birin jî teqrîben 6 sale bi hezaran kadroyên parlamenterên serokên HDP û siyasetmedarên Kurd hatin girtin. Nivîskarê wan hatin girtin, rojnamevanê wan hatin girtin, berpirsiyarê wan ê saziyên sivîl hatin girtin. Lê dîsa jî heta niha çok dananîn.
Dîsa jî heta niha dev ji helwesta xwe bernedan. Niha ev meşa dumayî jî divir de hewldanekî din e. Piştî ku em bêjin riya parlamentoyê dîsa carekî din piştî qayyûman ev car dest avêtin parlamentoyê û parlamenteriya du wekîlan ya Leyla Güven û Musa Farîsoğlî ji destê wan girtin û pişt re her duya jî heps kirin, zindan kirin. Leyla Xanım ji ber ku cezayê wê kêm bû hat berdan Musa Farîsoğlî hê jî de hepsê de ye lê gelek girtiyên din jî heye. Dur da helvesta xwe nîşan dide. Ew helvesta xwe jî siyaseta xwe vekirê dayê nîşan dide. Yani mesele dixwaze bi demokratîzebûna Tirkiye çareser bibe. Ji ber wê yekê jî ji du ciya weka sembolîk meş dide dest pê kirin. Yani ew du cî sembola manayê wan e biraya min. Yek ji wan Colemerge, Colemerge ji xwe Leyla Güven jî wekîlê Colemerge bû. Yekî din jî Edirne'ye, taybetmendiya Edirne ve bir Selahattin Demirtaş hêjî dûr hevserokê kevin ya HDP'ye dûr di zindanê de cûr meşekî didin dest pê kirin. O büyü meşe hem ji hikûmetê re iktidarê re ji AKP û MHP re hem jî hebû gelin Tirkiye re û muhalefeta Tirkiye re. Muhalefeta derveyê em bêjin HDP'yi yani CHP bigre hatta edilen dixwaze raya xwe eşkere bêjin. Hûn dixwazin mesele çareser bibe rê û olak heye. Em jî wê rê û olaga nîşan didin. Eger hûn naxwazin vê meseleyê çareser bikin bizanibin ku em heta dawiyê xwedî wê hêzên ku dikarin ber xwe bidin. Problem ev e. Belê Mamose. Mamose hinekî muhakeme îtifaqê ku nû du partiyên nû jî hatin li gorî anketa divên ev partî jî hinkî dengekî pir ji AKP û ji MHP jî digirin. Di dereqê van her du partiya mir dikare çi bêje? Yani gorî tiştekî nû tê şekil kirin yani. Tirkiyeyê îtifaq tên guhertin. Ji bo wan jî îro tu nêrê AKP û MHP ji bo hilbijartinê hinkî zagonê nû dîne. Hûn dereqê wan da em dikarin çi bêjin Mamose? Problem divir de ev e. Yani AKP piştî sala 2015'dan bawayekî bêhukukî li ser hukuma. Yani aklê devleta Tirk pêşî lê vekir got tu rêve bibe ama wek me bike. Yani ev tiştê ku heta niha te dikirine lê ji niha şûnde teslîmî me bibe. AKP çima teslîmî wan bû? Çünkü gelek suç kiribû. Bir rastî jî ji alî diziye bigre ji alî gelek bêhukukiyên din hem li hember gelê Tirkiye hem li hember gelê Kurd û hem jî li hember civata Bakurê Kurdistanê û Tirkiye gelek sûcan pêkarî bû. İja dûr de iktidar wenda bikirana dihatin darzandin. Ev ya eşkere bû ji ber wê yekê AKP xwe teslîmî wan kir o ji wê rojê û heta niha jî hemû bêhukukî serdanî. Lê li hember ew zordariya xwe dîsa jî her carê dengê wan ket. Ew oyên ku ew dengên ku xwestin netkarîbûn bigirin. Di hilbijartina Dubayê di carekî din derket holê Sûyekê Adarê de Kurd bi rastî jî kilîtin dikarin pê bidin wenda kirin. İja divir de tiştekî din jî çêbû. Ew aliyên ku bi AKP'ye re heta niha dineşiyan ew takekesbûna yekkesiya Erdogan û bêhukukiya ku Erdogan dikir qebûl nekirin û ew jî ji nav wan derketin ji xwe re partiyên xwe damezrandin. Ew jî diyar dibe ku bandora xwe li ser AKP'ye kiriye. Yani AKP hem bi berxwedana Kurdan û berxwedana HDP'ye bandorekî bezin girtiye û ser de jî em bêjin evên ku jê veqetiyanê weka partî derketin holê îja tiştekî din jî ew AKP'yî ji me baştir nas dikin çünkü bi hev re xebitîne. Ahmet Davutoğlu jî Ali Babacan jî bi hev re xebitîne. Îja ji ber vê yekê jî tirsekî din di AKP de çêbûye. Yani di anketan de xuya dike ku
AKP hatta sedi siyi daketiye yani rayavi gelek gelek buya. Ha icaj nuha şunda tabi meşa HDP ile alakadar Hezin Demokratın Türkiye ile alakadar merif dikarı 5 euro veya bükü. Yani ediş nuha ve retüne ya hemu aliyen Türkiye siyaset ahiyat kreş hatta nuha demeşandın ve devce berden o siyaseteki nu ber bir peş ve bir meşin evci edi hebuna kurdan bu avayeki fermi kabul kirine. Yani ne CHP ne Davutoğlu ne Babacan ne yekidin edi nikare beje Kürt nikarın khadi hak bin yanji ev zaman derece der hak siyaset medarın kurdalı partiyen kurda bakın o gorbi meşin yanji valla AKP şko heza devleti girtiye desteği ko ekilit badem HDP ve eğer AKP serbe HDP'ye de biçim vanajı beden bibine siberoj ve AKP hemen tişt ve luanjib kışkı işaret aveye ki de Enis Berberoğlu'ya da yani avaya ki got ez dikarım ve zehtal sertejim yani Kılıçdaroğlu biraz tijjuver hoca hatta noa denge ko mer dikarı beje ko biriye yani beden mayiye Mamose burada ez gotine dikarım bejin legorin xozum divên ki ev bi bêdengiya Kılıçdaroğlu te qalawi kir divê ki ittifaqekî an rabûn rûniştandinekî qala bi tenê wekîlê xwe kir qala her du wekîlê HDP nekir divir da jî em karin yani raya giştî divê ku CHP û AKP tiştekî axivî bin. Yani dur da tiştek diyarı Kılıçdaroğlu bela sebep terasere xu nave vekili xu deda piştraji yani banga kolanan hebu hem CHP'yan hem HDP'yan banga kolana hat girin bu Kılıçdaroğlu rabu got ku kolan jbome provokasyone hükümet tukhazı me bikşiri provokasyone lurji diyar bu dizaynek danevi yani rengeki jelet işteki götürüş kut işteki van zanın jebe hatta nuha AKP beli be MHP ile be Ergenekon ile hatiye behevre ittifak çekirdi le serkeftira ittifak avandı helvesta CHP'ci bandoreki mezinkiriye jan nuhaji jillavaz buna HDP CHP bende ku HDP lavaz bube ku ev rengeki denge HDP'yi anji begre ola hember AKP ev bu kubi ittifak ekinu biserkevi yani ne demokratize buna Türkiye ve parastıra statükoya Türkiye duhazı iktidara hujna aşında bir beşine yani Ali ve Biçiş Devrahi ve Veli verin fakat eviyat çirok ekik kebine yani eftişta devlet atırk dehancar lehember gele Kürt cerba. Cüna şundeci hemen tişli dukhazın bir cerbinin. Alver denk edi bavay ki Kürt lazım ederken. Türe. Yani tiştek divir de gaba mesela kaldı ki dibeku henek insan acziya kujin nişan bedin hum behevine ku CHP divi varide gav baveje ez bu ku vek şahs ne behevime ne ku heviye kuye şahsi ifade etkim. Ama rastiyek din heye. Em Kürt terasere xu hinde salı dınav şereki mezin denici rastici hezeki mezin dınav kurdadı hatiye berhefkirin leli tevai cihane ne em dınav xudu yek girtine ne cihane de em bejin bavay ki Kürt pişkiriyame tekirin yani ne tenil Bakure Kurdistan'ı ve tiştam el Başure Kurdistan'ı ciddi. Pişti referandumu Irak ve Haçlı Şabi erişi Kürda kirin Kerkuk ve gelek deverenden deste Kürda derxistin yek aliye ki cihane pişkiriya Kürda nekir. İrol Rojavay Kürdistan'ı lehember Daiş'e lehember hemu çeteyin kuj bu dünyayı xater şer hatiye kirin lehember ve kahramaniya ku Kürt nişandarı devlet Türk erişti bevur Amerika ve Rusya ve Avrupa revet kelva. İca divir de madem ev aliyeme
ku brastici de avay ki gişti cihari em bedar lavazı ve çare dibe em siyaseteki bidin berxu ya ve hezen demokratik Türkiye'de behevre brastici meseleyi esası ya Türkiye püsküreka Kürt nav evde ebe çare serpkir yancı brasti em telasere xo ve hezan nikarim berev bikin. Yani işte hesaya em nikarim bejin Kürt bira, Kürdistan'ı bun peşke, Kürt bira ve her avay xo ve tenasere xo jibo azadiya Kürdistan yani jibo serxuabuna Kürdistan'ı xabatu kari xo bidomine eviyat işteki başı le işteki realist dedi. Yani ve işte sebeşin Kürdistan'ı bir taybet aşkere li başure Kürdistan'ı li Rojavayı Kürdistan'ı yani li başure Kürdistan'ı serxuabun gava referandum atkirin me hemu parasına ve referandum ekir. O sedin odu seji yani derece ki gerek bilinci pişkili derken li ev pişkili terasere xud terdekir. Belil tarihi haten efsandım daxaza Kurdan eve duxazın vet işte pek binin ama ahir ev daxaz pekanina ve daxazıda terdekir terasere xud çünkü em rojlat alavin terasere xud najin icem ben ser Bakure Kurdistanıcı icem divir de em bariyin dinre ev ya dibeku CHP'ne be ama dava CHP'de demokratın cüda brastici embejin edi vek peri beri vek nicat perestek da fikrinci yani bu her va embejin gelek aliyindin şepkira bigre hatta İslamiya ve demokratu liberal aliyindince lazım bir tişteki nişan bidin yani em dikarın pek ve jiyaneki demokratik ve azat junu ve damezrin riyaviyeye Vekheviye hemû gelanı yani piri caran ev biratiye gelan edi hingi zehtu zulüm limatiye kirin birasti gava ejid bejim biratiye gelan dilim deşi yani biratiye gelan ve tişte ifade nakir le divir de emdkarın vekheviye gelan beher avayı bir fikrin vekheviye gelan deji kabatin khub khurttir bidominin vekheviye gelan çiye ev çava xurre vedbin emdkarın bir havayı xubre vedbin. Ev çava didibistanên xuda bi zimanên xwe ve fêr dibin em jî dikarin didibistanên xuda bi zimanên xwe bi her awayî perwerde bînin û fêr bibin. Yani bi her awayî ev xwedî heqê çi bin em û gelên din yên Tirkiye, baweriyên din yên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi ev re xwedî wê heqê bin. Ja tabii vê tişta jî ittifakeki nû Kurt û demokratik jere dibe. Divir de yani şu ev partiyen Nicat Perest vek İYİ Parti û MHP û AKP û Ergenekoniyan jê derxe CHP jî divî warî de hê ray remanê xwe neguherandî. Her diçi lawaz dibe, piçûktir dibe. Yani îro AKP hinde zulüm dikir raya wî kêm dibe, CHP jî kêm dibe. Yani kesekî ku bêje CHP me xelas dikî jî tune. Cime jî ders dagire. Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu veka gotun embejin nuhat işten germ dibejin ama biraz diyeci gava merim prezevan dinere ev prezevan baverin adı merim. Çünkü dibe reyada ev bere meşya bu ne gelilo AKP bir havayı dikare bir hesani terbi gere bandıravan jî dibirde le ama disajî dibe halide em devcide bange xu bernedin. Yani tabi dur da jî tiştekî dineye hatta ku em Kürt behev dikevin birastî em bi yek dengî tev bigerin û helbesta xwe jî bi yek dengî li hember nijadperestên Tirkiye û dewleta Tirk û hêzên din yên Tirkiye re nîşan bidin ji her tiştî baştir yani ama hêsalîne yani ban tiştê ku em dibêjin birastî jî hêsalîne û siyaset medarê me jî siyaset medarên me niha jî ê ku pêşengiya vî karî dikin bi taybet yên li HDP birastî jî kîsê hêka di pişta wan de yani ew nikarin wekî berahet jî tev bigerin eger baz din ve hemû hêk bişkîn ciyê xwe bisekirin jî tamam wê hêk neşkên ama ve dîsa zehmetî ji wan re derkeve yani ew ser hesasiyetekî ser dengeyekî
dimeşin divivaride. Mamoste eneki çen roberi vaki kutici dizani efsero seroka İYİ Partiye Meral Akşener'e را bu bangekî kir got hemû partiya werin ser maseke rûnin lê xeynî HDP qala îtifakê nû dikin lê wisa xuya dike çavca AKP ra dişkînin divê dinkî ciya de dikarin li hev bikin tu wî çawa dixweyinî mamoste yani îtifakê ew ji me re dersekî baş e yani divê em ji wan ders bigirin ez divê qenaatê de me yani ez viyajî vekim yani tiştê nemayê ji hev re gotin Devlet Bahçeli yani çêrên bêbirî li Meral Akşener kir Devlet Bahçeli çêrên bêbirî li Erdogan kir lê gava berjewendiyê wan hate gihîşte hev her tiştê xwe dalîn alî û hatin gihîştine yani gav kadin jî min got dîsa ez dubare bikim ew ji xwe li ser maseyekî ne eko avetiri derveyî masê eko hemû zext û zulüm jêre hak dibînin emin Kurdin, temsilkarê Kurdan e HDP'ye partiyên me yên din in ji xwe em li derveyî masê ne yani bi her awayî ew bi hev kirine tiştê Meral Akşener dibêje eşkere kiriye yani dibêje ku em dîsa li hember hemû tiştan dikarin li ser maseyekî rûnin ayrıca dûr de ku van tiştana dibêjin ne aliyên din ji bo me mühim e bi rastî jî ew aliyên din ji bo me mühim e yek ya duyemîn tiştek eşkerê ew hemû jî bên bahev hemû jî bên bahev bi her awayî kilîta Tirkiye destê Kurdan e yani heta ku Kurd ew kilît bi kar neynin ew nikarin xwe birêve bibin yani îro rojhilata navîn hinde lîstika dikin ku dixwazin Kurda bê rol bêrin derve bêrin lê bê Kurd nikarin bikin ji bo bi her awayî bi Kurdan re dilîzin her awayî yani ew tiştên ku li Tirkiye ji bo Rojavayê Kurdistanê ji bo Başûrê Kurdistanê dike bawer bikin lîstikê Rûsa mezin in ku yani her tiştê xwe daxistiye ortê her tiştê xwe lîstikan dere hemû lîstikên xwe pêk dînin bi istixbarata xwe pêk dînin bi artêşa xwe pêk dînin bi siyasetmedarên xwe pêk dînin bi pereyên xwe pêk dînin bi her awayî pêk dînin ama divir de îja em Kurd lazim ji van tiştera ders bigirin neyarê me madem ji bo tunekirina me hemberî me van lîstikana pêk dînin û ew nav xev de neyarê hev bin jî di dijberiya Kurda de dibin yek vê çavê em Kurd jî divî warî de bi rastî bikaribin berjewendiyê xwe biparêzin her wisa berjewendiyê me berjewendiyekî şexsî nine berjewendiya milletekî ye milletekî ku tê kuştin milletekî ku hey zimanê qedexeye milletekî ku bi rastî yani ew êşa Efrînê meriv nikare bi nav bike keçikek 16 salî tecavüz kirine û kuştine ku wan tişta kirine ne tenê çeteyên Dewleta Tirkî eskerên Dewleta Tirk bi xwe ne dev jî wî berdin yani îro bi rojan e ser medyayên civakî yan jî ser ciyê din videoyan parve dikin işkenceyan parve dikin yani evana xîreta me divê gere bişkîne bi rastî jî eger van tiştana em qebûl nakin xîret ew e ku em karibin hevdû biparêzin bi hev re bimeşin yani hesab bikin ya HDP'yî beşekî dane dest pê kirin kolekî ji Edirneyê kolekî ji Hakkari'ye wê dest pê bikin bi hev re rêkevin ji bo ku ev mesele bê kuştin bi aştiyane çareser bibe yani qasî ku AKP û MHP êrişti ki hin Kurdê me jî êrişî wan dikin yani bira rexneyê we hebe rexne bikin siyaseta HDP jî rexne bikin hemû kes e rexne bikin yani ez jî daxil me rexne bikin rexneyê di pirsgirêk tune pirsgirêk ew e ku em derfet nedin destê ew kesên ew aliyên ku dixwazin Kurda biqedîrin firset nedin ew aliyên ku bi rastî dixwazin Kurda biqedîrin ayrıca divir de ez ban li hemû Kurda dikim bira ji Meral Akşener û Devlet Bahçeli dersa bigirin yani ew gava berjewendiyê xwe diparêzin çawa hemû tiştê xwe bîr dikin em Kurd jî divê
و برجوندیا مجی جوان باشتره برجوندیا ملت روشلتا ناوین yani tenaseri xuya kurdaj dine hemu milletin roşlata navin brastici düğü valide ve azadiye ki behem payra rastı yani Euro Rojavay Kurdistan'ı hemu milletin din hemu bavariyen din bavay ki azat dijin bizbane xud dijin de başure Kurdistan'ı yani de parlamentoya da de Dibistan'da hemu milletin din hani Ermen be Süryan be Embejin Türkmen be çibi hatta ve hatta bakanı van vekili van hemu tişti van çima emre berjoendiya bavay ki geçti berfrehtir nekin u ne parizin hem karbin zamanı kula ember hep kim bikin ur zamanı kula ember ne yarın kutluş bikin hep tişta biraz Meral Akşener fer bibin biraz Erdoğan ve Bahçeli fer bibin Fatma Musa ki gün veci hiç hünermendime persine duvurda gotine ki dikarici mamosara beji hebunu nebuna HDP al meclisi yani duvurda tiştek ejit khazım bipirsin Birasti evin ku de meclis eder şkhayni HDP'yi an dukhazın HDP meclis eder. Yani çarçaval benderi ku HDP'yi meclis terk bikin. Jixuj boku HDP yanji Kürt dve meclis eder nebet hem mutiştat kin. İca pişti ku Kürt ketine ve meclisi. Pişti ku birasti ji bavay ki azat ku nişandan edit tü fonksiyona parlamenteriye jine işte. Lebne beri emhemujit zanın. Beriya dozda iloneji, pişti dozda iloneji. Hatta ku Kürt ketilme parlamentoyu. Gava bahsa parlamenterek daha tekirin yani vaka serok devletek daha te parastır. Yani Hasan de geri rahmeti daha te amede hazaran kez ya parlamenterime ya vekilime ya verkirin ku yani noha yani netkarın bimeşin netkarın embejin beyan ekibidin. Hersa parlamenter buyun avancı bu gırtır avancı ne pirskireke. İca divir de düve kadede eğer ev kadeki tekoşile be hebun avın baştırı. Yani dertkarın düve parlamentoydur orta çaviyandıları dibeşin kuvun zahtil metkin ev hakkı ve çünkü un dijminin lebizanbın en kurdun. Yani ve gotura gava parlamentere ki orta parlamentoy orta çaviyan bineri u beje lazım en ve berkhudan ay silah bikin. Hun dijminin hun neyarın em kurdun dibeje. Bu sedan carvet işte kirdi. Bija emvet işte pek nayının emvet işte nabinin em dibejin çıbat parlamentoydan. Ya parlamentoy van nizarım çiğ seri van be. Kat ne problemidir ha. Bunu türevine van parlamentoya denir. Fakat mesela evet ku merif parlamentoya vanda gotne hujvara beji. Ya evya az dişbirim ev yani gavat tu işkence de bir tu ya teslimi vandı bir işte işkence yancı tu berxud dedi tu sloganı xuda beji. Yani ev nihat bir işkence eder u berxududur. Yani vet işte az viyavaydı benim yana hebunu türebuna van. Şu devlet tukhazılı uğur nebir. Şku dixwazin dışarı deryan dinebin, şku dixwazin nekevne hilbijartine ma da azarım fazla dışarı vançı bu, çima hinde neyartiya Selahattin Demirtaş tıkın. Çünkü digotun ku Demirtaş'la vakat ser bukhur bikevne, disa fazla 25 kez bira parlamenteri var, parlamentoyu da işte tamam kabat yok, ku bikir. Leket hilbijartine sedi sezde gir, haşli parlamenter. Birine parlamentoyu yani rol akıya kilit listin. Hac dijbrat etkin. Çünkü ne kazın Kürt rol akıya kilit bilizin. Cana Kürt rol akıya kilit bilizin. Müca çı parlamento be, çı zindan be, çı nizarım alinden yen cihan ebe kabatı xudkin. Yani durda bunu trebuna parlamento eşkut farkay nemay. Problem o kadar. Mamose heneki tago kala Kürt kala pır havcaya Kurda buye iro Kongreana TV iro gelo pejditnek tahe ku svero Kongreana TV kom ve Kürt jbu hamu pskereki xudu ve da way zaman warin gel
Valla sala 2013 virde bu xebatên ku divî warî de hatine kirin min navwan de cî girtiye. Bu demamaya illegal jî salên em bêjin nodu sisê, nodu çar, nodu pênc wan sala jî hewldanên partiyên Kurd hebûn û em jî navwan kara debûn. Wan sala jî her çiqas nasnameyekî me rojnamegeriyê hebe jî ji xeynî rojnamegeriyê her wisa em siyasetmedar bûn. Yani partiyên me eşkere nebû lê em di nav partiyên nehînî de sirrî de dixebitiyan wan sala jî hebû. Lê êdî tiştek li ber me ye. Yani ji NAPê ve wek kongreyekî netebî ez di rojên kin di pêşerojê de bi rastî xebatekî wisa nabînim. Ama ji bo ku karibin bi hev bikin hêzên esasî divê bi berpirsiyarî tev bigerin. Yani bi rastî jî çar beşên Kurdistanê de yani PKK jî, KDP jî, YNK jî li Rojavayê Kurdistanê em bêjin PYD û NKS jî li Rojhilatê Kurdistanê KDP İran û Komele û partiyên me yên din jî evan heye ku em bêjin partiyên nehînî partiyên ku bi rastî çekdarê wan hene ewin. Lê vana ji xênî wana jî partiyên me yên gelek eşkere hene li Bakurê Kurdistanê bi taybet partiyên Kurdistanî hene çi DBP bi, çi KKP bi, PSK bi, PAK bi, Partiya İnsan û Azadî bi, Partiya Azadî bi û partiyên me yên din KDP Tirkiye bi û êdin. Yani vana divê êdî tiştekî bikin. Yani navendekî hişmendiyê, navendekî aqlê çêbikin. Yani berî her tiştê ew pêwîst ji me re. Ev derfeta heye belkî kongreyekî netewî dikarin berhev bikin ama Kurd eger bi rastî bixwazin dikarin navena hefteyekî de navendekî hişmendiyê, navendekî aqlekî hevbeş dikarin damezrînin. Ji bo wê jî derfet û rê heye. Fakat hêsanine çima hêsanine? Çünkü serî de em xeber din ji xwe dewletên herêmê jî û hemû dewletên cîhanê jî li pey berjewendiyê xwe û ê ku berjewendiyê xwe di Kurda de nabînin jî ji wan gelekin divir de ew navenda aqlê hevbeş dikare rolekî jî bilîze. Yani ew rol jî bi danûstandina dibe, bi dîplomasiyê ve dibe ê ku vî karî jî bike mixabin neemin. Yani em dikarin ancak pêşniyar bikin lê ê ku vî karî bikin siyasetin, siyasetmedarên me ne, partiyên me ne di vî warî de berpirsiyarîkî mezin dikevin milê wan. Lê tiştekî din jî dikarim li vir zêde bikin yani ev jî serkeftinekî mezin e. Dîroka Kurda, dîroka her wisa şerê bira kujiyê mixabin. Lê tiştekî herî serkeftinekî herî mezin e ji sala 1998 û vir de navbera Kurda di şerê bira kujî çênebûye. Yani çend bûyerên biçûk qewû bûye lê mezin nebûye. Hema pêşî di cî de pêşî lê girtine. Yani ev çend mehil zînê wertê aloziyekî heye di dome lê gel pêşî lê girtiye. Nahê li wir alozî mezintir bibe. Rewşenbîr, siyasetmedar, hunermend, rojnamevan hemû alî band kirin. Jin, ciwan hemû alî band kirin pêşî lê girtin. Lê dewleta Tirk wê provokasyona zînê wertê ji bo ku Kurd bi ev re şer bikin da dest pê kirin. Ev jî serkeftinekî belê em nikarin kongreyekî bicivînin lê em êdî wek berê şerê hev jî nakin. Bes em nehatine bahev divê em bên bahev. Yani problema esasî jî çekome. Herî xweş e ya dawî em dikarin dîsa bi biçûk ve jî tiştê mezin bikin. Mamamos êdî de matin dawiya bernamê gel ku temenî gotinê te heve. Spasiya we dikim, sabin hêvî dikim kêr hatî ve hatime ecbandin rexne jî hebe serser û serçavê bin. Qet pirsgirêk tune yani. Armanca me jî ev zanî wekî hemû televizyon li me Kurda hatine girtin wekî ciwanê Kurd wekî xebatkarê saziye em jî biçûk ve jî bi vî rengî xebatê biçûk vî revê rengî dikin.
em jî alîkarî ve hemiyat xozin hûyî piştgirî bibidin me yani. Sağ olun, zor spas. Saxtir em zor spat kirin ji bo ku îşev tetevlî bernameyê bû bimîne xweşî da her wekî dilê xwe dilşad û bertewar mîne mamoste. Sağ olun, zor spas. Dem baş şev baş.